Em îro ji bo gar hatine li vê meydanê. Ev herî tiştin bû, herî nêzîkîn bû. Ev qas bi hevalên bû. Qet jî bira min naçe. Rojekî ez û Gara em deketibûne sporê. Erê, em ev qas hevalê herî nêzîkî bûn, ji em deketine sporê. Min da sekinandinê û got, Pire, xwişka min, tu niha bawer nakî lê tu yê bibînî. Tu yê paşê bibî senator jî. Gara, ez ê bibim senator tu dibînî? Ya Gara min got, ji bo Xwedê henekê xwe ji min re neke. Gara disa bala min lê min kir. Min da sekinandinê û vê carê got, Xwişka min, çi heyf e ku ez nikarim wan roja bibînim. Gara, tu hem hevalên min herî nêzîk î, hem ê ez ê rojekî bibim senator, tu van roja nabînî. Tu bal min hebî, yê kê bal min be, he? Gara got, Dema ku ez bibim 28 salî, rojekî yekşemê, tam di devê nîvro de ez ê bimirim. Baverî pê dijwar e. Gara li ser soza xwe sekinî û tam di saeta soz dabû da mir. Ez jî soz didim, soz didim, soz didim, ez ê bibim senator! Açıkçası bizim için çok bakir bir alan. Yani üzerine çok farklı, çok yeni e, çalışmalar yapılabilecek bir alan. Nitekim yapılacak her çalışma aslında e, bir yenilik e, anlamı taşıyor diyebiliriz. Çünkü bu alan çok e, sonraları modern tiyatro anlamında biraz daha kendini geliştirmeye başladı. Özellikle biz Kürt tiyatrosu açısından. E, gerçekten üzerine düşüldüğünde ya da en geniş tabirle yoğunlaşıldığında bence çok zenginleşebilecek bir alan ve e, bizi her açıdan doyurabilecek nitelikli eserlerin verilebileceği bir alan diye düşünüyorum. Metropol'de işte İstanbul'da biz bu oyunu hazırlamaya başladık ve en büyük problemimiz şu oldu. Hem oyuncu olarak iş yapan insan ama aynı zamanda kendi ana dilinde üretim yapabilecek insan. Bu ikisini bir araya getirmek bizim için gerçekten çok zordu. En büyük zorluk işte dili olabildiğince esnek, olabildiğince özüne uygun, olabildiğince güzel kullanabilmekti. Ee, yaşadığımız en büyük zorluk buydu. Onun dışındaki işte masa başı çalışmalardır, metin üzerindeki çalışmalardır. Biraz daha hafif kaldı diyebiliriz. En büyük problem e, dili oturtmaktı. Gelê xwe dixebite. Me ev qas mizgînî da ev qas çepik. Haydi bu ev mizgînî jî qerbana ve haydi xatirê ve haydi. Ka bigire. Xatirê ve xatirê ve. Sazî çay nabe. Gerek ku fîkrekî nû be nû. Ben çay me jî nû ye em bînin. Sazî gel hejî çay nake. Gel hejî çay nake. Kapa şu. Ji vir û pê ve êdî garê me ew e. Ew dine kes pê bawer nake. Newsa. Herê çay. Ez serokê wana me. Yê min bawer bike. Ya ev te bawer. Newsa. Îro min bawer kirin. Îro bawer kirin. Sibê jî yê bawer Sibê jî. kirin. Her tim yê bawer. Her tim jî. Tu rast dibêjî. He. Tu zarokekî pir aqilî. Spas. Tu aqilî. Tu rast bêjî her tişt rast diçe newsa. He rast diçe. Rebbî tu her bijî. Tu alîkariya min dikî û her tişt rast diçe. Ew walî, qaymeqam, hikûmet tev li qesra şaredariyê ne. Ji bo ziyafeta şevê ew ji xwe re bi hev top bûne, tu jî naçî nakevî nava mezina. Dewsa te jî cihê. Aslında e, Türkçe e, sadece Türkçe bilen seyircilerimiz de var. Yani bu oyunu özellikle izlemeye gelen Kürtçe bilmeyen. Onlar bile yani oyundan keyifle ayrılıyor. E, böyle yorumlar aldık. Hani Kürtçe bilmediğimiz halde oyunu anladık falan işte oyunculuklardan, rejilerden falan. O yüzden e, bütün kitleye hitap ediyor diyebiliriz oyunumuz. İzleyicisini gerçekten gümbür gümbür bulduk. Bu kadarını beklemiyordum açıkçası ben bir Vanlı olarak. E, çok büyük bir enerji verdiler. Biz de o enerjiden aldığımız güçle güçlü bir şekilde oynamaya çalıştık. Umarım beğenilmiştir. Sanat kesinlikle e, bu tür yasaklara çok güçlü cevaplar verdi bu zamana kadar ve hala veriyor da. Tiyatroda bence e, bunlara verilecek en büyük etken. E, yani biz de e, bundan aldığımız güçle yani hiçbir zaman adım atmadan e, oyunlarımızı oynamaya devam edeceğiz. Sanatımızda onların bize verdiği cevaptan daha büyük cevaplar vereceğiz mutlaka, veriyoruz da. Rêz telefona min qet kam veke. Kapa şu. Lê xere lê xere. Abi hêviya me nesekine tamam. Zarê xwe elde here pîknîkê. Cahit ez şefê serwêsa ewlekariya nepeniya cûr tabûrê me tamam. Ez jî zidim te. Lê xere. Ez ê hêviya me nesekine. Abi here pîknîkê pîknîkê zar û zêçê xwe elde lê xe here ya. Humaş neke humaş neke. Ev kê bû? Şoförê me. Şoförê min. Me. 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 Min. Te. Te. Me. Şoförê min. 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 Te. Te. Şoförê te. Min. Nasıl? Te çi gote şoförê min? Min got lê xe here. Te got lê xe here. Ez ne serok im. Şerm nine, eyb nine ez bê piyê xwe bimeşim û herim ber deriyê qaymeqam walî he? Yê tifî nava çavê min nekin. Yê nebêjin tu çawa çawa serok î he? Hekî tu kerî min bî ez te siyar nem herim. Ê tiştekî wisa jî tune ye. Eva kurê kê ye he? Eva kîjan gundî? Kîjan gundî ye he? Hindî kê kê dibîne sebir Birî kê Kurê kê bêje kurê kê kurê kê em bêjine diya em bêjine ba bêjina wê jî bilind e sas em nikarin nebîna ha em nikarin nebîna sas ya ew kurê kê em bêjine diya şerma wê jî tune ha qe min narê. Ez mez, ez gara ma. Gara tu ne gara yî. Ez gara ma. Tu ne gara yî. Ez gara ma. Tepke! Ez gara ma. Ez halim yön tabure. Ez... Ne peki? Sasi? Çime ne kadar min qesarî? Min piştî wa qasana min vegeriya yû tabure. Tu îdî ne gara yî. Çima tu tu ew nakeve serê te. Tu îdî ne gara yî.